Di demekê de ku danûstandinên Dem Partî di gelaliyên siyasî yên Tirkiye veke opozîsyon û desthilat berdewam in, yek ji babetê gotûbêjan hem di van civînan de hem jî bi şêveyekê giştî mijara çêkirina destûreke nû ye ji bo Tirkiyeyê. Dem Partî çêkirina destûreke nû weke beşeke mezin ya çareserkirina kêşeyên Tirkiye dibîne. Li parlamentoyê karek niha nayê kirin li ser vê mijarê. Zêdetir hêvî hene. Serokê parlamentoya Birêz Nêman Kurtulmuşî berdewam behsa giringiya destûreke sivîl dike. Gelek partî jî daxuyaniyê didin. Lê heta niha jî li parlamentoyê karek nayê kirin. Mijara çêkirina destûra nû ji bo Tirkiye yek ji van mijaran e ku hemû partiyên siyasî li ser mijarê yek dengin. Lê li ser beşek xalên destpêkê û beşek xalên ku veke bingeha komarê têne dîtin helwestên cuda cuda hene. Bu konuda iktidar tarafı çalışıyor. Divê mijarê de aliyê desthilatê dibêje em kar dikin lê heta niha tiştek nehatiye berdestê me. Mijara distûrê jî dê bi komisyonê bê rojevê û dê lê komisyonê bê axaftin. Ka dê çi bikin? Bi dîtina min piştî wan eger lêktêgiştineke giştî çêbe û destûr jî wisa bêkirin dê baştir be. Daha geniş bir mutabakat aranarak yapılırsa daha iyi olur. Bi gotina aliyên siyasî tevî ku berpirsên partiyan û hikûmetê gelek caran amaje bi pêvistiya destûreke nû dikin jî lê heta niha li parlamentoyê karekê ciddî nehatiye kirin. Mecliste böyle bir ana muhalefet istenmiyor. Li parlamentoyê opozîsyon bi vê şêwazê naxwaze kar li ser destûrê bêkirin. Em vê şêwazê xelet dibînin. Em nizanin dê ji bo vî karî komîsyonek bê damezrandin yan na. Wekî sekreterê giştî Saadetê ez tenê dikarim behsa biryarên encûmena partiya xwe bikim. Heta niha biryareke nû nîne. Her dema me helwesta xwe ya navendî zelal kir, em dikarin dîsa biaxivin. Görüşlerimizi net bir şekilde anlatırız. Di derbarê mijara destûra nû ya Tirkiyeyê pêştir Serokkomarê Tirkiye gotibû ku ev veke AK Partî karên xwe dimeşînin. Şewket Erkî, Rûda, Ankara.